Guhdar û şopînerên Radyoya Rêbaz FM li her derî dem baş. Niha demjimêr yeka bi dema Qamişlo û Hewlêrê. Ez Elî Omer im, ez ê gerek nû ji nûçeyan ji we re pêşkêş bikim lê di destpêkê de fermo giringtirîn sernûçe. Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wekû Serokê Gera Nû ya Nûnerê Tiyê bi erk spart. Serokê Gera Nû ya Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî radigihîne ku kêşeya îqameyên qedexekirî ya penaberên Sûrî hate çareserkirin. Binpêkirin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên çekdar ve hîn berdewam in. Herî dawiyê jî du welatiyên birayên hev ji navçeya Cindêrsê û welatiyekî din li taxa Eşrefiyê hatin revandin. Li bakurî Der'ayê bajarê Newa ji aliyê hêzên rejîma Esed ve rastî topbaran û bombebaraneke tund hat û bi dehan welatî jiyana xwe ji dest dan û birîndar bûn. Tirkiyê dewriya xwe ya pazdehan li devera Minbicê birêve bir. Rêxistina Peyamnêrên Bêsînor metirsiya xwe derbarê jiyana rojnamevanên ku li başûrê Sûriyê dimînin daxuyanî. Dem baş. Serokekî nû ji bo nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bi erk hat spartin. Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wekû serokê nû ya nûneretiya Encûmena Niştimanî ya Herêma Kurdistanê doh bi erk hat spartin piştî bidawîbûna dema ya Seyya Ced'an Elî serokê berê yê nûneretiya ENKS'ê. Îro di civata me û normal de em wek seroketî dewrî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî radestî partiya me bû, wek şexis radestî min bû. Eva jî sîstemeke li ba me, her şeş meha em guhartin û tedawil ji mesûliyata re çêdibe. Bi rastî min spasiya hevala gişka dikim nûnerê ehzaba, bi şêweyekî selês, bi şêweyekî dîmoqratî, bi ruhekî hevaltî, bi ruhekî riyadî tedawilê mesûliyata bû û ez spasiya gişka dikim û em pîrozbahiya va ruhî di cem hevala gişka dikin û em hêvî dikin ku ev ruh bibe bi di paşerojê de li her derekê di Encûmena Niştimaniya Kurdî de bibe û bila tenafus li ser mesûliyata hebe, bila sîra nebe, bila nakokî nebin û em hêvî dikin bi va ruhî em Erk, erkê li ser ustê xwe, wacîbatê li ser ustê xwe em kanibin bi temamî xizmet doza kurdî bikin di bin ronahiya helwêsta Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Her wê berdewam bin. Me beryarên kevin hene, ne tiştekî nû ye. Beryarên me hene em herin kampa komcivîna bikin, em her tiştekî, her tiştek were xwestin ji bo penaberê xwe bikin, ji bo gelek gelek tişt hene beryarê me hene em ê cîbecî bikin. Tiştekî yanî tedawulekî silmî normal bû û eva yanî mehetake ji mehetatê ku em kanibin karê xwe pêş de bidin. Piştî hewlên berdewam ji nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, Wezareta Navxweyî ya Herêma Kurdistanê biryar da bi çareserkirina kêşeya penaberên Kurdistana Sûriyê yên ku berê xwe dabûn Kurdistana Sûriyê û dîsan vegeriyan Herêma Kurdistanê ku wan penaberan nedikarîn îqameyên îqameyên xwe ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê werbigirin. Bi rastî ev kêşeya xeta sor yan jî qedexe li ser penaberê me ew ê ku carê vegerîne Sûriye û hatine û îqame nedidan wan, ew kêşe elhemdulîllah niha çareser bû bi cihûdê Nûnertiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî me gelek cara seredana Wezareta Navxwe kir, gelek cara seredana Birewbereyetî Îqamata kir û li dawiya dawî me kîtabek bo wan tewcîh kir di sê cara. Li dawiyê cenabê wezîr bawer bi ew beryarek derxist, ew şixta sor nema û wê îqama jî bidin, wê îqama jî bidin û lê û telîmat jî derketine çûne ji îqamatê Dihokê ê Hewlêrê ê penabera hemiya wê dest bi rahiştina xeta sor bibê lê lê mixabin hingî hingî jimar zor e Belkî sure, belkî dore, yanî dereng bi dest ewa kevê, lê ne muhtacî teqîdat û xilas biryarê wezîr şixta sor nema û em xelkê xwe penaberê xwe li vêrê pîroz dikin, hemû kanin îqamatê xwe bibin û muraceayê jî îqamata bikin. Ew ê şemil bûne, belkî ji vir û pê ve ew tiştekî dî bê, ez ji vir û pê ve yek herê dîsa xeta sor ew dibê tiştekî dî. Heta tarîxê niha xeta sor nema. Rejîma Sûriyê endezyarekî Kurd ku bi xwe xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye li ser rêya navbera Efrîn û bajarê Helebê de girt. Jêdereke taybet ji nava bajarê Efrînê ji Rêbaz News re ragihand ku duh rejîma Sûriyê endezyarê Kurd Ebdîn Bekir di dema ku ji Efrînê berê xwe dabû bajarê Helebê ji bo çareserkirina rewşa xwe ya tenduristî li ser rê girt û tanha sedema girtinê û çarenivîsa wî nediyar e. Heman jêderê daxuyanî ku Bekir endezyarê avakirinê ye û di warê şûnwaran de kar dike. Di çerçoveya beşdariyê di bernameya hevpeymîna Arkê de ku duh li ser ekranê Arkê hate bexşekirin, Hewas Egîd endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ragihand ku gelek welatiyên welatên biyanî destwerdanê di rewş û krîza Sûriyê de dikin û Sûriyê bi ser çend herêman de hatiye dabeşkirin û desthilatdariya Sûriyê ji destê Sûriyan derketiye û ketiye destê welatên biyanî de yên ku destwerdanê di Sûriyê de dikin. Bawerî min de îro wek tiştê em dibînin çi li ser erdê çêdibe çi ji derve çêdibe rewşa Sûrî ji xeynî daxwazên miletê Sûrî û beşek mezinî fireh miletê Sûrî îro penaber in li hundirê Sûrî de û ji dervey Sûrî penaber in daxwazê wa ê sereke mesela Pêkanîna armancên sereke ê destpêkirê şoreşa Sûrî, avakirina Sûriyek dîmokrasî, Sûriyek mafê mirova, ew mafên hatibûn standin ji xelkê Sûrî û hemû netew û olê li hundirê Sûrî de li xelkê wê vegerê û armancê wê pêk bînê, ket qonaxekî dî de zêdeyê welatekî îro dest destwerdanek li hundirê Sûrî de kiriye, wek hûn dizanin 2013 de Îranî derbas bûn bi astekî fireh û çawa bikarin berevaniyê li ber vê rejîmê de bikin û nehêlin ev rejîm têk herê. 2015 de Rûs derbas bûn û dîsanê berevanî li ber de kir. Heta astekê em ê dibînin Sûriya îro herêmên wek menatiq nifûz li Sûrî de cîcî bûne. Li alîkî Rûs û Îranî wek dibêjê herêm nişxwe re Cuda ew çavdêr in ser, li alîkî de Tirkiye çavdêr e, li alîkî de Amerîkan û Fransî û Brîtanî çavdêr in. Baweriyê min de xelkê Sûrî timamî wek miletê Sûrî bi rengê xwe hek em nav lê bikin desthilatdar an rengê çekdarî ê leşkerî, miletê Sûrî tevayî bi rejîm jî li alîkî û opozîsyon jî ji alîkî bi aliyê xwe yê leşkerî de şikestiye. Welat îro Ew in ê desthilat li hundirê Sûrî de bi rengê fi'lî ew desthilatê li hundirê Sûrî de dikin. Lê rewşa siyasî û bingeha sereke ji wê meselê re miletê Sûrî beşê mezin hîn berevaniyê li ber ew armancên sereke ê şoreşa Sûrî de dike, hîn tekeziyê ser giringiya biryarên civaka navdewletî û pêkanîna biryarê civaka navdewletî û çareserkirina siyasî ser bingeha daxuyaniya Cinêf yek, her wiha biryara 21 18, 22 54 li ser wî astî kar û xebat dikin. Xwendekarekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê bawernameya dektora di şûnwarên Rojhilat yên kevnar de di beşê şûnwaran de li Zankoya Qahîra paytexta Misirê bi dest anî. Li gorî agahiyên Rêbaz FM xwendekarekî Kurd, xwendekarê Kurd Rêber Ebdulezîz Xelef ku bi xwe xelkê bajarê Qamişlo ye, di vekulîna xwe de ya bi navê Memlekeya Orkêş ango Şahinşaniya Orkêş ku niha bi Girê Mozan tê naskirin, bawernameya dektora di şûnwarên Rojhilat yên kevnar de li Zankoya Qahîra paytexta Misirê bi dest anî. Rêber pileya yekem di kulîja şûnwaran de li Zankoya Şamê bi dest xistibû û derfeta berdewamkirina xwendinê li Zankoya Qahîrayê ta şeş salan jê re hatiye pêşkêşkirin. Binpêkirin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên çekdar ve hîn berdewam in. Herî dawiyê jî du welatiyên birayên hev ji navçeya Cindêrsê û welatiyekî din li taxa Eşrefiyê hatin revandin û yek ji wan welatiyan di bin eşkenceyê de şehîd bû. Binpêkirin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên çekdar ve hîn berdewam in. Herî dawiyê jî du welatiyên birayên hev ji navçeya Cindêrsê û welatiyekî din li taxa Eşrefiyê hatin revandin û yek ji wan welatiyan di bin eşkenceyê de şehîd bû. Jêdereke taybet ji Efrînê eşkere kir ku grûpeke çekdarên Ehrar Şirqiye roja Yekşemê pazdehê Tîrmehê girte bi ser mala welatiyekî bi navê Samî Ebdurehman Xelîl li gundê Hac Hesna yê ser bi navçeya Cindêrsê ve û li wî û birayê wî Îbrahîm xistin û binpêkirinên mirovî derheqê wan pêk anîn. Heman jêderê serbar kir ku çekdarên Ehrar Şerqiye Îbrahîm Ebdulrehman Xelîl revand û li guvaşgeha Hebeş ew zîndan kirin û mal û zêr dizîn û gef li xwediyê wan kirin eger nûçeya kiryara wan belav bikin. Sibeha roja Duşemê, çekdarên Ehrar Şerqiye ku çekdarek bi navê Ebulhekem wan birêve dibe, Îbrahîm serbest berdan. Lê di heman demê de birayê wî Samî ji encama lêdan û eşkenceya çekdarên Eşşerqiye di rewşeke metirsîdar de bû û tevî ku birayê xwe Samî veguheste nexweşxaneyên Efrîn û Ezazê, lê ji ber tenduristiya wî ya xirab jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Her li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û li gorî jêdereke taybet ji nava bajarê Efrînê, welatiyekî din li taxa Eşrefiyê bi navê Restem Memo ji aliyê grûpeke çekdar ve hate revandin û otombîl û pereyên wî desteser kirin çarenivîsa wî tanha nediyar e. Ji dema ku Efrîn ketiye destê çekdaran de bi dehan binpêkirin hatine encamdan û tevî ku Tirkiye radigihîne ku ew ê Efrînê radestî encûmenên xwecihî bike lê hîn binpêkirin berdewam in. Hevdemî wan binpêkirinan teqîna mayînên ku çekdarên PYD'ê li Efrînê beriya ku werin derxistin çandibûn jî berdewam e û bi dehan welatiyên sivîl dibin qurbanî. Elî Omer Ark. Li bakurî Der'ayê bajarê Newa ji aliyê hêzên rejîma Esed ve rastî topbaran û bombebaraneke tund hat. Hêzên rejîma Esed bakurî Der'ayê bi tundî topbaran û bombebaran kirin, di encaman de bi dehan welatî jiyana xwe ji dest dan û birîndar bûn. Jêderna xwecehiyên Sûrî ragihandin, piştî ku hêzên rejîma Esed doh piştî nîvro derbasî bajarê Newa bûn, di çarçoveya rêkeftina lihevhatinê ku bi serpiriştiya Rûsyê hate encamdan, welatî vegeriyan malên xwe, şer û pevçûne careke din dest pê kirin. Heman jêderan serbar kir ku êvarê bajarê Newa rastî topbaran û bombebaraneke tund bi sedan mûşek û rokêt rokêtan hat û di encaman de bi dehan welatî jiyana xwe ji dest dan, birîndar bûne. Rêxistina Lêborîna Navdewletî ragihand ku Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê tedabîrên pêwîst ji bo parastina sivîlan dema topbarana DAIŞ'ê li Reqayê nestandin. Li gorî daxuyaniya rêxistinê ku bi sedema Hevpeymaniya Navdewletî gelek sivîl bûne qurbanî û hevpeymaniyê berpirsiyaretiya xwe hilnegirt. Her wiha diyar kir ku hevpeymaniyê tu hewl ji bo lêkolînê di van binpêkirinan de nekir tevî ku bi dehan raport û hejmar der barê van binpêkirinan ji aliyê rêxistinên mafê mirovan derketin. Rêxistina Peyamnêrên Bêsînor metirsiya xwe der barê jiyana rojnamevanên ku li başûrê Sûriyê dimînin daxuyanî û daxwaz ji Netewên Yekgirtî û welatên derdora Sûriyê kir ku wan rojnamevanan biparêzin. Rêxistinek navdewletî daxwaz ji Netewên Yekgirtî û welatên gerentîdar kir ku ewlehiya rojnamevanên ku li başûrê Sûriyê dimînin ji hemî metirsiyan biparêzin. Rêxistina Peyamnêrên Bêsînor di daxuyaniyekê de lîsteyek bi navê 69 rojnamevanên ku li her yek ji Der'a û Qunitra kar dikin ragihand. Rêxistinê di daxuyaniya xwe de matirsiya xwe li ser jiyana wan rojnamevanan diyar kir ku bi gotina wê eger heye ku ew rojnamevan werin girtin yan jî kuştin eger rejîma Sûriyê wê parêzgehê bi giştî kontrol bike ji ber ku piraniya wan rojnamevanan bi ser opozisyona Sûriyê ve ne. Heman rêxistinê diyar kiribû ku wan daxwaz ji Serokwezîrên Urdunê Umer El-Rezzaz û yê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu ku di zûtirîn dem de rê bidin wan rojnamevanan da ku derbasî xaka wan bibin. Emîndarê Giştî yê rêxistinê Christophe Deloire jî ragihandibû ku her demjimêrek ji wan rojnamevanan re giring e û tekez kir ku bi dehan ji rojnamevanan li Sûriyê di metirsiya kuştinê de ne. Netewên Yekgirtî jî ji aliyê xwe ve daxwaz ji welatên derdora Sûriyê kiribû ku di zûtirîn dem de wan rojnamevanan ji Sûriyê derxînin û daxwaz ji heman welatan kiribû ku pêşwaziyê li wan rojnamevanan bikin. Beriya niha jî Kombenda Rojnamevanên Sûrî daxwaza parastina nêzîkî 270 rojnamevanan û çalakvanan ku li başûrê Sûriyê asê mane ji ber operasyonên leşkerî kiribû. Kombenda Rojnamevanên Sûrî ragihandibû ku piraniya karmendên ragihandinê neçar bûn ku berê xwe bidin gundewarê Qunêtra û hejmarek din li bajarê Der El Beled û gundewarê wê hatine dorpêçkirin. Li Kurdistana Sûriyê jî çekdarên PYD rêgiriyê li karê rojnamevanan dikin ku bi dehan rojnamevan hatine girtin û binçavkirin û îşkencekirin û çendîn kenalên Kurdî karê wan hatiye qedexekirin li Kurdistana Sûriyê. Li gorî raportên navdewletî Sûriyê di pileya 177an ji tevahiya 180 welatî di lîsteya welatên ku azadiyê didin rojnamevanan de ye. Di çarçoveya bicîkirina nexşerêya di navbera her du welatên Tirkiye û Amerîkayê de, Tirkiye dewriya xwe ya pazdehan li devera Minbicê birêve bir. Serokatiya Erkana Tirkiyê ya Giştî di daxuyaniyekê de ragihand ku bi hemahengî li gel Amerîka û di çarçoveya nexşerêya di navbera her du welatan de hêzên Tirkiyê duh dewriya pazdehan li ser dirêjahiya sînorên di navbera her du deverên Mertala Feratê û Minbicê de ya li bakurê Sûriyê birêve bir. Beriya çend rojan jî Encûmena Leşkerî ya Minbicê ragihand ku dawîn çekdarên YPG'ê ji Minbicê vekişiyan. Guhdar û şopînerên me yên hêja berî em nûçeyên xwe bi dawî bînin dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wekû Serokê Gera Nû ya Nûneratiyê bi erk spart. Serokê Gera Nû ya Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî radigihîne ku kêşeya îqameya qedexekirî ya penaberên Sûrî hate çareserkirin. Binpêkirin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên çekdar ve hîn berdewam in herî dawiyê jî Du welatiyên birayên hev ji navçeya Cindêrsê û welatiyekî din li taxa Eşrefiyê hatin revandin û yek ji wan welatiyan di bin eşkenceyê de şehîd bû. Li bakurî Der'ayê, bajarê Newa ji aliyê hêzên rejîma Esed ve rastî topbaran û bombebaraneke tund ve hat û bi dehan welatî jiyana xwe ji dest dan û birîndar bûn. Tirkiye dewriya xwe ya pazdehan li devera Minbicê birêve bir. Rêxistina Peyamnêrên Bêsînor metirsiya xwe derbarê jiyana rojnamevanên ku li başûrî Sûriyê dimînin daxuyanî. Her şad û bextewar bin.